Cêgirê şanderê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê serdana Şama paytexta Sûriyê kir û got ku serkeftina danûstandinên Vîyena ku biryara heftiya bê bêne li derxistin. Wê roleke erînî ji bo serkeftina Kongerê Sûçî bibîne. Remzî Ezzeddîn cêgirê şanderê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê di çarçovaya serdana xwe li gel Fêsal Miqdad wezîrê derveyê rejîmê civiya û ragihand ku serkeftina Vîyena serkeftina Sûçî ye û got ji bo serkeftina danûstandinên Vîyena divê bêhtir girîngî bi proseyên teknîkî û destûrî di danûstandinan de bê kirin. Di bersiva birsyarekê de derbarî Kongerê Sûçî, cêgirê şanderê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê got ku li gorî zanyariyan girîngtirîn mijara gotûbêjî li Kongerê Sûçî wê babeta destûr be û tekez kir ku ew dixwazin hevsengî di navbera hemû kongerên navdewletî ji bo dîtina çareseriyeke ji bo krîza Sûriyê pêk were. Remzî Ezzeddîn herwiha got dema ku aliyên Sûriyê beşdariyê di danûstandinên Vîyena de bikin, wê demî em ê helwesta xwe li hember Kongerê Sûçî bidine xuyakirin û ew rawêjkariyê li gel Rûsyê derbarî dîtina çareseriyekê ji bo krîza Sûriyê bikin, ji ber ku Rûsyê aliyekî xudan rol e di dîtina çareseriyê ji bo krîza Sûriyê. Her di çarçovaya hevdîtinê de Fêsal Miqdad wezîrê derveyê rejîmê ji Remzî Ezzeddîn re got ku şanda rejîma Sûriyê wê danûstandinên Vîyena de peşdar be weke çawa disteya danûstandkar ya opsiyona Sûriyê peşdariya xwe di danûstandinên Vîyena de erê kirbû. Di dawiyên gera danûstandinên Cinêfê de Stîvan de Mistura şanderê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê got ku rejîma Esed astangiyan li pêşiya danûstandinan drûst dike.